Heyva sora Kurdistanê di sala 1993 de li Almanya li bajarê Bohemê hatiye damezrandin. Ji we rojê heta niha li tevayê Almanyayê bi tenê yek saziya alîkariyê ya Kurdistanê yê ku bi 109 xebatkaran xebat meşandiye. Sal bi sal mezintir bûye. Ji bo mirovên mêyên hewcedar bûye hêvîdar. Dibin her şard û mercan de ji bo alîkariyê bike hewl daye. û bi rêya broşûr û DVD ve hemû xebatên xwe pêşkêşî gelê me û welatparêza dike. Heyva sora Kurdistanê bi tevayê xebatkirina li ser bingeha bihişyarî û zelalî ji xwe re prensîp dibîne. Bi berpirsyariyek xurt tev digere. Ji bo ku alîkariya hatiye berhevkirin bigihîne cihê hewcedar, ji bo pirsgirêkên mirovên mêyên mexdûr were çareserkirin, ev pîvana ku her aliyê civakê beşdarî vê xizmetê bike pir girîng e. Armanca avabûna heyva sora Kurdistanê di destpêkê de gelek Kurd û dûvre li hemû cîhanê li goreya hewcedariyê yek, heremên lêşer heye û yên dibin bandora şer de ye. Du, li heremên afatê. Sê, li welat û heremên hêjarî lê heye, xebatên xwe di çarçova prensîp û hêjayên gerdûnî de didin meşandin. Prensîbên mêyên xebatê. Yek, bibe pir di nava hewcedarên alîkariyê û xêrxwazên alîkariyê de. Du, bêcudakarî alîkariyê bike. Sê, ji bo em bigihên armancên xwe dibe em xwedî têgîna jêhatîbûyîna bi hevalbendî bin. Çar, karê ku ket ser milê me em hildin û pêşengtiyê jê re bikin. Pênc, di têkiliyên xwe de em hewl bidin ku nebin asteng, bibin destek. Şeş, em heta dawiyê şopdarên alîkariyê ku em dikin bin. Heft, em di karê xwe de hevgirtina bi dil ji xwe re bikin bingeh. Heşt, em ji bo pîvanên xwe ne bi heviya tiştekî ne. Neh, em xwedî pîvanên wisa bingehînin ku em hemû xebata xwe li ser projeyan dimeşînin.